Qamişloya ku me ji nifşê berê girt, em ji nifşê bê re wekî bajarekî xweşiktir, paqijtir, bi ewletir bihêlin. Qamişloya pêşerojê divê ne tenê bajarekî bi sedsaliya xwe serbilind be. Divê Qamişloyekî parastî be, xweş be, bi ewle be. Qamişloyê ku zarokê wê di kolanên wê de bi ewle bilîzin. Ciwanê wê bikaribin pêşeroja xwe lê ava bikin. Jin di nav hemû qadên jiyanê de bi hêz beşdar bibin. Çand û zimanên me bijîn. Bajarê xwezaya xwe û hawirdora xwe biparêze. Ev xeyalê me ye. Dema îro em li zarokên li vê derê amade dinerin, di rastiyê de em sedsala duyemîn ya Qamişlo dibîr tînin. Dibe ku piştî 100 salî neviyên van zarokan ku li vir in, li vê meydanê bicivin û bibêjin: 100 salê berê gelê Qamişlo soz dabû ku pêşeroja xwe ava bike. Soza îro ku em bidin ev e: Em ê Qamişloyê bi hev re biparêzin. Em ê Qamişlo bi hev re pêş bixin. Em ê Qamişlo bi hev re ava bikin. Ev bajar bajarê hemûyan e. Paşeroja wê ya min ku îro jî ya gelê Qamişloyê dema pêş ya zarokê wê ye. Bi vê boneyê ez salvegera 100 salî ya Qamişlo li we pîroz dikim û li hemû kedkar û xebatkarên vî bajarî pîroz dikim. Ez ji bo hemû gelê Qamişlo bi taybet zarok û ciwanên wê tenduristî, aramî û pêşerojekî xweş dixwazim. Salvegera 100 salî ya Qamişlo li we pîroz be. Spas dikim ji bo hemû beşdaran, spas dikim ji bo her kesî ku îro destê wan hebû ku xebatekî wilo xweş çê bibe û em bi hev re şahiyê dest pê bikin şaredariya gel ya bajarê Qamişlo.